Teqrîben berî 35 roja 40 rojî nexweş ket. 7 roja li Qoserê li Qiziltepe di nexweşxanê dima. Piştî 7 roja me wanî vê dirê. Heta me anî vir ambulansa balafir jî li ser xwe bû. Di pey bes pişka wî hatibû girtin temamî. Herî dawî duşemê berî 4 roja min ew dî bes xeberdan hereke nebû. Tenê bi çav bû. Tu tiştekî zêde nikarîbû ji me re bigota ji xwe. Şîreta wî ew wî digot ez ê rabim, ez ê riya xwe berdewam bikim. Ez ê zora vê kambaxa Covidê bibim û car di xebata xwe berdewam bikim, dom bikim. Mixabin, pê re negihaşt. Ma elbet zor e. Bavekî çawa bû? Hemîd Kiliçarslan ji bo we bavekî çawa bû? Mirovekî çawa bû? Bavekî bav jê çêtir çênedibû. Bavkî dilmezin bû. Dilê wî qasî dinya bû.